Merhaba Vana, ez Meryem. Eci Mirza. Eci Murat. Eme ira listike kebilizin ki kazanç bike evevi 100 milyoni raja. Tamam. Ama dest pê bikinin. Mîzan pivkivê nepoxê. Merem tu jî pivkivê ya. Ez jî pivkim vê ya. Pivkinî? Tamam. Pirsgirêkê? Na. Tu ne? Vala bikin. Ez îja va şûşena bidim we. Wenê wane poxana tê xundir vê û pivkinî. Ki heta xêza sisiya bîne ez ê vî 100 milyonî bidim we. Ka kirim ke? Helal ji were. Ez ê wanê qezanç bikim. Tê xundir vê bira nekevî. Bira devê wî li derve mîne. Gitêxin. Pivkêla olmadı. Ben Tukane ez bê tukane. Kişi pivkê. Tekane mi? Senin mi? Tamam da kız bu kadar. Şimdi. Kamış bir cerbi. Hatta xêza siziya hatiya min. Vay. 1, 2, 3. Êwa ne hate? Û her da jî ka carê nebicerîne. Ha ya Allah. Tamam. Konêy qezanç bike. Tamam. Çi nebû ve qezanç neke tamam. Kanî me nêmeya jî bidime. Mîza tu vêya pivkêra vê va zor rahat e. Mîza sanki hiç yettir rahat e. Tamam. Oo. أو جي حتى خلاص لا خلاص كراكا وكاني بقى فانا من بدوا Çıma. هسه انا جواب ايش بتشوف انك شو كشكم اوه كيف قاعد عندك ماي يلا tamam ما تشكي Tamam. Kani icazı temaşavan bibêjim. Nepox heman nepox û eyn nepox û wekevbûn tu taybetiyê tu nebû lêbelê min va şûşa binê qul kiribû her gi min vir piv dikirî hewa ji binê vir derdikete rahetî pêş te dişû lêbelê vana ji ber ku vir de qul miltê tu neyê dihat lê sekinî fişara wê basınca wê zêde bû lê sekinî ji bo wê var du şûşana de çê nebû lêbelê vêya de هی راحتر چه بو اف جی نکته اوی بو مگو وی هاوی نشانی و بده اون جی کان مالی بجربین حوالی خوره مالبات آخره بریزید حتی ویدیو که دینی امانتی خدا